Belê binerên me yê ezîz û delal. Îro em barene bi xelekeke nû bi bernameya me serpêhatiya malekê. Îro em ê derbasî gel malbeteke Efrînî bin. Jiyana wan ku çawa di nav çadira de zehmetiyê ku dikişînin çawa ye û çawa jiyan dikin. Bi me re bin heya dawiyê xeleka me. Merheba ji we re. Me xwest îro em derbasî cawe bin, em hev din nas bikin. Di serî de cem te de bavo em te nas bikin. Nûvî te bi xêr? Em bi xêrhatinê we dikin destpêkê. Navî min Adnan Ehmed Elî. Bi xwe ji merkezî Efrîn me, em ji mentiqê Efrîn taybet in û ji kevnare di Efrîn de em rûdinin. Laqabê me me re dibe Molê Xerracî. Navî min Adnanî Xerracî me re dibin yanî di nav Efrîn de wek civakê Efrînê me nas dikin. Navî me Molbetê Xerracî me re dibe. Bi xwe tu ji kîja gundê din dir Efrînê lê bi xwe tu li merkezê Efrînê rûniştî. Bi xwedê em tişkî bêjin Em li merkezê rûdinin û ji kevnar de em li merkezê rûdinin. Em ez yanî ez û birakit xwe xwişkit xwe giştî em li Efrînê bîn. Yanî ne tê bîrê min bavê min behsê dike ino li gunda em bîn. Malbetê we ji ku derê hatiye? Malbetê me pêşê me pêkhate em ji pêkhateya ereb in. Gor bavê min ji min re hewl dide ji heft kala de em xwedî pez bîn dibê kalkid me xwedî pez bîn hişkayî çêbî pez tiştî biçêrê tune bî me ber vê xwe ber çayê kurd avê de kir. Got em hatin di derê de em wan me sekir jî miletî Kurd li wê derê em hemî zemî kirin yanî ferq û cudayî nekirinê got em jî li wê derê jî istiqrar bîn di nav Kurda de man em venegerîn. Yanî hebînê me di Efrînê de mandinê me di Efrînê de ji heft kala de ye gor bavê min min re hewa didê. Niha we li Efrînê we çi kar xebat dikir? Bi xwedê karî zîraetê me dikir yanî em zanin û giştî miletê Efrînkî zanê bavî min bîstan diçandin wek zebeş wek qawîn xudre diçand û ji vistanê biyopiyê dişalî ber destî yopiciya dişalî tu zanê gî miletê Efrînî gî ser kedê jiyan dikirin diişîn. Ji vistanê ya pi dişalî havînê jî me bîstan diçandin. Ser vê esasî hana jiyanê me derbas dibî bi zîraetê bi yopiyê. Hûn çend xwişk û bira di mal de bîn? Em sê bira ne û xwişkê min jî sê ne. Ê tabî birayê min di du ji min meztir in çûn diyarê Heqê rehmetiyê rehmetî bîn û xwişkê min jî ew jî yek rehmetî bî du du hene ew jî niha li Helebê rûdinin. Xwedê we ji hev re bela û rehma li birakê te û xwişkê te bin. Sağ be. Niha ji bilî zîraetê te ti senaeta ji xwe berê te dikir lê nedikir. Ê te yê taybet yanî. Na ê min min ti senaet nedikir. Bavê min giringî da ina ez xwendinê bikim, ez tim bixwînim û di dibistanê kevim. Ser wê ez yanî min tim meslehet bi dest xwe da nanî xêrî xwendinê. Pir bavê min dixwest yanî Ji bo pêşerojê min wek sîlehek dest min de hebe sîlehê min jî zanist bê. Tê bîra min em çû mektebê yanî rast pêşê me jî ereb in ne em dibên kurd in. Em çû mektebê min nizanî erebî deng kiro. Mamosta kevî navê gundê Xelîl ji gundî Moro tê. Tim yani taybetmendiyê wê mamostana hebî jî dibistanê rejîmê de lêdan hebî. Li me dida digot çima bavî te diya te ereb in tu nizanî erebî denkê. Ê min digot kurî te jî tu bavî kendin mamosteyê nizanî bi erebî denkê. Man zembî min çi ye hevalê min kî kurd in. Ez nizanî bi erebî biaxivim. Sê meh şûnda derbas bîn heta em neelimîn tî bi erebî jo derê erê. Te heta refê çendê xwendiye? Bi xwedê nihe Min li Efrînê bir û ê senewiyê hur miqadiman me yanî senewiyê teqrîben bixwendî. Niha em nas bikin zaroktiyê te bi tu bi xwişk û birayê xwe bi hev re çawa bî? Tiştê ku tê bîrê te. Bi xwedê birayê min her dik eskerê rejîmê bîn tê de îmze kiribîn. Ez û xwişk dixwe tim yanî wek xort yanî ez tenê di nav xwişk dixwe de mabîm û heviyê bavî min li min bî çavê bavî min li min bî birayê min li min bî ino ez wê malê pê bavî xwe re tim çavê min li mal bê. Em pir me bîrê birayê xwe dikir heta sê ma, çar ma, pênc ma ew di cejna de dihatin wek cejnê Remedanê Qurbanê dihatin îcaze didan wana dihatin me birayê xwe hevjînê birayê xwe zarokê wan me didîn. Yanî zarokbînê me we derbas bî di mal de. Ez kanim vê bêjim yanî. Niha tu dibê ina we xwe û li Efrînê we jiyan dikir. Rast e. Taybetmendiyê we çi ne? Di hundir malbata we de, di hundir em binê jî eşîra we de yekî çi ye? We cejnên xwe çû pîroz dikir. Tiştî hûn pê dewlemend e, tiştî hûn ku pê tê naskirin yanê. Ê rast e. Demê cejna de û taybetmendiyê malbata ê rind tê bîrê min. Em wek zarokbînê xwe di cemaetê mezin de em rû nediniştin. Mesela nîvanê me bihatana der derbas cem em mal dibîn telle çêdibîn her carê li mal na. Mesela em bên dê û bavê min diçûn cem malê xalan di min. Xalid me ji cîranê me bîn nêzî me bîn. Diçûn û derê em zar û diçûn ne nediçûn bes em rûniştinê me cuda bî. Dewrê ev di dikirin yanî bi dûre diçûn cem ev di tehle dibîn cemaet tim mezin bî. Lê em e niha nizam cemaet em tim dinira em tenê ne yanî telîlê me ne wek ê berê ne. Cejnek derbas dibî meselen sibê cejnê Remedanê ew ê qurbanê keç û xort em bi hev dira dilîstin lîsk nîme taybetmendî lîsk hebî ê xorta bî û ê keçika cuda bî me her lîsk dikir yek bi hev dira em dilîstin yanî me tişt ferq û cudayî tune bî navberî keç û xort de berê yanî pir tiştê xweş bî. Yanî gor nêrîna te tiştê berê ji naka xweştir e. Tabî tabî yanî demê em dibên yanî gor nêrînê min Civak ji rastiyê xwe derketî. Civakê me yani cedî ez dibêm ji rastiyê xwe derketî. Ka wê roje di berê derbas dibî hurmetê însanî biçûk, zarokê biçûk ji mezinê xwe re. Kur û keçik ji dê û bavê xwe re. Yanî ez nizanim çi çêbîye ev jî aqasa sal dijmin li ser vê civakê dişixulê. Aqasa şerekî taybet dimeşînê di rê televîzyona re rê vê fîlmna re yanî bandora xwe pir li ser vê civakê kirî. Ez nizanim yanî heya niha ez pir pê dikevim jî û ez pir pê difikirim çima civakê me we bûye. Berê 366 gundî me di Efrînê de hebî. Yek li hember bavê xwe bisekiniya bi nav û deng dida digot filan kes li hember bavê xwe sekiniye. Lê em me hîro rojane em dibînin hinek lêdanê li bav û dayika dikin. Yanî civak rastî ji rastiyê xwe derketî. Belê bavo em berê xwe bidin cem te jî. Belê wanê me bavo nas kir ji ku derê ew navê wî cem te jî nas bike navî te bi xêr. Zekiye Necar. Anê bes tişkê Zekiye Necar xwe tu ji kîja gundî? Ez xwe ji Keferderê me. Keferderê jêr. Keferderê du din e xwe ê jêr e. Ê jêr e. Em nas bikin bi xwe û hundir malbata we bi navî çi tên çi navî tê naskirin? Yani dibê mala kê? Mel dibê malê Necêr. Mala Necêr. Malê Xelîçka. Hûn çend xwişk û bira di mal de bîn? Em heft qîz bîn û lawikek bîn. Xwedê we ji hev re bêle. Anê niha em nas bikin gundî Keferdelê jêrin bi çi tê naskirin, taybetmendiyê we, dewlemendbûyê we yanê. Niha her gundek em bên edet û teqelîdê xwe başqe ne. Te nas kir. Ev gundî Keferdelê ya jêrîn yanê bi çi tê naskirin? Bi gî tê naskirin tebîetê gundê yanê xweş bî Keferdelê yanê. Texmîn çiqas mal be di hundir Keferdelê de hebû? Mal teqrîben 300 hebî. 300 hebî. Wan gê merî hev tên lê na xerîb tên. Na xerîb in. Xerîb in. Bes em xwe malbet em di hem mal hebî. Di hem mal hebî. Tiştî pîroz di hundir gundî we de hebûn? Rind bî wele gir ji hev de hez dikir yanî kî yanî. Na na ziyaretên cihê pîroz wextê min herine ber teqrîben çend ziyaret di hundir gundî we de hene? Gundî me de xwe ziyaret tune bî li Efrîn ziyaret hebî. Gundî we de tune bî? Na ziyaret tune bî. Niha em bên eger di hundir gundî we de feqîr tê hebin wextê daxê tê mûsim em bên jalî zeytûna de hege jalî fewake çi heye wan vir dibin ewlîkar? Erê. Em vê re dibin zeytûn bê, zeatûn bê, ser çi bê yan em didin yanî ser nîsk bê, gehne bê çi bê em vê re xwe re dikin yanî. Te bi xwe dixwend lê na. Bi xwe dê min xwe heta siyê xwend min terikand. Te xê terikand seba çi? Rûkê stezin min xist, min xwe kê min xist. Ê destî me jî birîn bî. Ê berî bî de yekemî jî ku mar mektebê xelas. Ku tir min vê stejir vedixînê û kesî jî mihasebe nekir em berdin. Ê niha tendir piştî te mekteb di ber dayê te li mor nijê te çi kar kir? Karî malê xwe min dikir. Tiştî qenewî ji ten tene te bi xwe te dikir? Qenewî ji min jî çêkira. Ten tenê me çê nedikir. Û lê me çi xwe ber me dielmin digot çêke bes çi ber me elmin dirês. Me rêz çê dikir. Me rêz çê dikir me ser fîstan bê kurtik bê çoke der me çê dikir yanî. Tu bi dayika xwe re dibî alî kir wextê mûnetê. Lê mesela me penê digirt me mastê kemundî bê mekdûs bê etîn bê zîtîn bê yanî me vê re hare dikir yanî me vê re digirt yanî. Niha anê pirs wextê cejnê we tê hûn cejnê xwe hûn çû pîroz dikin. Di hundir wê eydê we de edet û teqlîdê we çi ne? Gerek hûn çi bikin yanê? Bi xwedê me ro dibî mesela me bexjar jî dikir. Me bexjar jî dikir mesela heft mala me bela dikir. Û mal li bêrda fiqara hebîn dîsa me zîde didin wan jî yanê. Yanî me çi xistik çîçek ji xwe re dîst yanî me digot bira xêrî me bixwin ê me wek hevdî yanê. Niha tu keçikê ê çendê di mal de yî? Ê mezin ê lê ji te meztir hene? Na ê ji min meztir hîn hene. Hene. Nika sisê ji min çûktir hene. Tu çend salî bî te te mêr kirî te malek xwe vekir? Xwe diyane ji da pênc bî, da şeş bî, da heft bî. Wê wextê nêrînê te hebî? Nêrînê te digirtin? Na. Daxwe hatime xwestime xeberê min jê tune bî. Bes dêke min xeber da min gorî nîvanê me ke werin kincê xwe xwe ke. Me der dorê xwe pak kiribî tim bi der dorê me pak bûn yanê û me kincê xwe xwe kir me coseke nişka ve bin derketin yanê. Xeberê me jê tune bî yanê. Yanê xudanê te nêrîn cam xwe dadin ku em rozî ne. Yanê rê me nedibir yanê. Ê kurê wê biçûkbûnê te te malek xwe vekir bi te ne zehmet bû? Na. Ne zehmet bû yanê. Yanê bi te qolay bê na tu herê mala ku din û wê çûkbûnê te û der. Ê tamam mero xêrê xwe ji dina rê. Erê. Mero xêrê xwe ne rê mero jê dielime. Lê. Çend zarokê te jê çêbûn? Du lawik û sê qîzik in. Xwedê ji te re bêle. Em berê xwe bidine cem te bavo. Niha li vi derê anê ji me re behsê kirê ew da pênc salî bû te çû xwest. Wê demê wextê tu kê bixwazê te çû anê nas kir. Nêrînê te jî hebû lê na te dî niha pirs di vir de demê berê digot na pêşiyê dotmamê pismam heye. Te nas kir yanî pismam ewlî xerîb e. Wê çaxê yanî cem te çûbî xwedanî te bi te re gotin çi? Xeyr heta tu kê malek xwe vekê. Erê rast e. Min di xewnê şeva de nedîbî kulfetî xwe. Lê em di vi derê de çêrokê xwestinê min ji hevcînê min re ne me hev de didî hezkirin û der û tişt tune bî. Cema kolik hebîn û kolî nesît ku. Malbatê min vê re deng kirin ku ez e malek exlaqê wan rind bin der bin em kê loyî xwe bizewcînin. Ji bo loyî me re bila malbatek hinek xwedî exlaq bin. Ê ku heye ser wê esasî kolî nesûd ku pîşê me ket însankî xêrxwaz bî risipîk bî bi dayikê min û bavê min re em çûn malbatê û zatin me xwest. Erê emr emrî hevcînê min dew heşt ê min jî dew nehe bî. Taybet emir wê demê ez rind nas dikim. Yanî emrî me ne dibin dew heşt solî re bî. Emrî wê dew heft, dew heşt sol bî. Emrî min jî dew nehe bî. Em çûn û derê zotê lêpirsîn çêdibê. Badê em çûn û derê me dî wan meselen em dîn malbetê hevcînê min em dîn û me jî ew dî. Pêkên din re dîrek erê ne erêkirin tune bî. Sê çar roj din heftak din paşê xeber ji me re vedigerandin. Vegerandin ku erê dê ortax werin li me pirsîn û em jî li wan pirsîn. Cudatirî wê risipî me re çûye pirsîn çêbî. Demê çêbî Gor çand û exlaqê wê malbatê, exlaqê xwe rind in, ew jî li me pirsîn, qebîlbûn çêbî, ser wê esasî vê zewaciya çêbî. Erê niha biborîne ez nizanim tenaqud pir di berê û niha de heye. Rast e seke vê zewaciyê me jî em bên. 37 39 85 85 salê 85 da vê zewacê me çêbî û elhamdulillah berdewam me bi hevdu re heta niha tu pirsgirêk tune ye lê ema feqet em dinirin îro zewac nî çê dibin pênc şeş meh meha berxwe nadin berdan çê dibe yanî sebebê vê berdanînê jî ez yanî seke ez wê dîtinim hember vê demê niha lê pirsbîn tune ye hevdu nas nakin erê Li reng keçik li rengê kurik dinirê, kurik jî li rengê wê dinirê lê em hundirê hev nas nakin, exlaqê wê malbetê nas nakin. Dîrase tune yanî dîrasak çê bê ser vê tiştî ê pir baş bê. Yanî bibirînin zewacê me jî ji 85 heta niha em bên 39 38 sal teqrîben î berdewam dike û em pir yanî ciwanê xweş bi ev dira me derbas kirî û em û zarokê me jî. Gor nêrînê te yanî Xweziya ew zewicî berê bi malê ê nako. Bi xwedê ez yanî ê berê rast tişkî tê de tiştî şaşbîn hebî yanî wek di cina de zewicinî şaş hebî. Zewicinî însankî mezin bi emir bo perê xwe hebûn û diçû yek xwe çûçik dixwest didanê wek dihat firotan ew şaş bî. Gewrandin hebî ew nirnê me ew jî şaş bî. Bibirîne yanî tiştekî em teesuf dibin bi heqî jina ji ber kuştinê ve ber xwînê ve jinik didan. Yanî tiştî şaş bî ew ew tiştna bila here û venegere. Lê em na wek ê min û dayikê zarokê min Bi nirîn me çû hev didî û me xwest û li hev de em pirsîn derbî zewacê me heta niha berdewam e û û înşallah ti pirsgirêk din çênebe heta em derin ser dilovanê xwe. Niha pirs te dî wê demê wek me gotê firotin. Qeleng xwe date xwestin qeleng me heta tê firotin keçe. Erê rast. Nêrînê te li ser vê yekê çi ye? Qeleng gelo rast e? Mesela mera jinekê axê te re dixwaze, mera qelengê wê jinê bibe lê hemû nabe. Şaşbînek di vir de heye. Wellahî şaş e. Qeleng yanî ji min de bigire yanî kîjan me nas kir demê vê hereketa me nas kir. Cîkî me zanî no vê tişta şaş e. Yani demê te çî pere da mesela wê qelenga te da te digot min qelengî te dayî. Qelengî te wisa yê min tu kiriye tu bîye ê min. Ê ev tiştekî şaş e. Ê eme însanê herî ferq ferqê wê tiştî tu mulkiyet ji xwe re nehesibînî yanî ê pir rind bê lê bes wê demê em nediçûn ferqê wê tiştî. Me nas nedikir. Yanî biborîne yanî kesî bot bi te re bigot vê tişta şaş e rast e me nedî. Ele demê vê hereketa derbasî nav vê civakê bî heta rişkî nas bîn ji bo heqî jin çêbî. Me nizanî erê min qeleng dayî te ê min e. Ê tişta pir şaş e. Pir cara behsê dikire tu got min heqa pere li te Erê min wisa pere dayî rast e min qelengî te dayî. Ê kes nikare nekî xelas behs bî te kirî yanî min tu kiriye. Ev jî şaş e rast e. Niha em bên zarokîtê te zarokiyê te hemê nê zarokê te keç û xortê te hemiya xwend lê hema na hineka jê dewam nekirin. Bi xwedê giştî min derbasî dibistanê kirin û min nehiştin mehrûm bin yalî xwendinê de. Lê em em Pirsgirêkê Sûriyê de çêbî, krîzê Sûriyê de çêbî derfet nehişt. Te dît destpêkê krîzê Sûriyê de tevcîr di mekteba de çêkirin der çêbî em em tirsik çêbî. Yanî ew jî bi zanebîn çeta we dikir. Diçûn dibistan lexemek dikirinê ew mayînek dikirinê teqînek çêdikirin. Zarok lê çûn li Helebê çêbî vê tişta me re bî zarokê xwe derxistin. Niha wextê te malek xwe vekir te li Efrînê bê lê te berê xwe da bajêr. Li Helebê. Na em li Efrînê bîn. Li Efrînê. Efrînê me. Tu ku kij Efrînê derneket? Efrînê ê min badî Efrînê badî em zewicîn ketim kor korî rejîmê yanî dewletê de wek mozefkî dewletê de me kor dikir yanî evo yanî şanseke demê tu korkî di cem rejî bi wasta em ketinê me got ji bo em pê ciyanê xwe debar bikin. Çûm Şamê me berê xwe ber Şamê de kir. Lê erê lê em ji Efrînê qut nedibîn. Demê îcaze didan me em dihatin mesela em digihîştin Kevercenê rih bi me dihat. Me cade di Efrînê didî me nefesê me dihat. Nefesê me çiqasa wê rêye û me zor û zehmetî kişandî em digihîştin Kevercenê. Boyê Efrînê bi ser me de dihat, rihek bi me de dihat. Me digot ez em gihîştin Efrînê. Rast. Hewa. Em ji Efrînê qut nedibîn çiqasa em çûn. Ne bes Şamê, 5 sala Şamê mam, 20 sala Reqê mam. Dawî ez hatim li Heleb Şêx Meqsûd. Yanî Efrîn rast em li Reqê bîn û rast em li Şam bîn lê em me girêdanê me Efrînê yanî tim rihî me li Efrînê ye. Belê bavo saeta we jî xweş. Zaten mijarê me hêm dawî nebên berdewam e. Tamam. Belê bava mijarê xwe berdewam bike. Niha di destpêkirina şoreşa Rojava de. Di wê demê de wek kesetekî Efrînî em bê nas bikin fikra te wê demê çi bî? Rolê te tu wek kesetekî Efrînî te çi kar kir? Şoreşê Rojava, destpêkê Şoreşê Rojava bi xwe em li Heleb Şêx Mesûd rû diniştin. Li wê derê yani destpêkê demê krîzê Sûriyê çêbû em derbasî tu tiştî nebûn yanî meşnî çêdibûn wê kesê di taxid ê Ereb ê Selahedîn Sêfidolê derdihatin li nav taxid me carna meşnî çêdikirin Ino şab yurîd isqat nîzam, milet nîzamê dixwaze bibêxînê. Ê eme ne gelî kurd bî, ne gelî me bê Efrînê bî. Di wê derê de rabî xebatkarek me hebî, hevalek jin bî navê Gulê Selmo bî. Hat şehîdxistin li ser destê şebîhê rejîmê malbetê Sibhî Begara, ewna eşîrê Begara bî. Hevalê me jin şehîd xistin. Ew jî dîmen digirtin di sûkê re çawa ciyanê gelê Efrînê di hundir taxê Şêx Meqsûdê de rabî wê hevalê me şehîd xistin. Ji wê rojê de em daketin hereketê wek miletê Efrînê Sûldanê me yek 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 gelê Sûriyê giştî yek. Me wê sûldanê me ew bî. Ina gerek ferq û cudayî nav berê Kurd û Ereb de çê nebê. Yanî çima meselen hevalek me jin hedef hat hat hedefgirtin, şehîd xistin. Ser wê esasî malbetê Ehmed Sibhî ji taxê Şêx Meqsûd hatin derxistin, ji eşîrê Begara bîn. Li wê derê gênc di Efrînê giştî xwe tû pev dikirin yanî taxê Şêx Meqsûd taybet ji ji wê tecawizna gi biparizin. Wê kesi derbasî nav me dibin dixwazin wek awekê di nav avê herimî de bikin me nedixwest wê tecawiza di nav me de çêbê. Meşnî me hebin em ê bi xwe rabin, xwesteknî me hebin em ê rabin pê. Lê em ê dihatin di derê de meşnî xwe bi dar dixistin. Ne ji fikrê me ye, ne xwestekê me ye, li ser me dihat hesibandin. Yazdeh dikirin taxê Şêx Meqsûd dîrok ana ana. Ser wê esasî û di vê derê de hevalê me yê ê hereketê me jî hebîn. Yanî wan direkt xwe kirin hereketê nav milet, miletî me tenzîm kirin. Wê grûp wê grûpê ciwana tenzîm kirin. Sîstemli kirin, ji bo parastinê rabî civîn ji milet re çêkirin. Hedef û armancê me çi ye? Ne rejîm e û ne çete ne, îşî me bi kesî tune, em ê xetê xwe yê siyemîn bigirin, miletî xwe biparêzin. Ser wê esasî em di taxê xwe de em tim amade bîn. Şev û roj me taxê xwe diparist. Ji bo tu tecawiz ser me de netên, tu êriş ser me de netên. Li taxê Şêx Mesûd heya Salê 2023 Newrozê 2023 ez derketim hatim Efrînê. Malê min Efrînê hebe ez hatim taxê Eşrefiyê min malê xwe kirîbî ez hatim li derê rûniştim. Li Eşrefiyê dîrek dîsa em derbasî nav kar û xebatê bîn. Wek însankê welatparêz ez tişkî tenê jî dixwazim bêjim. Yanî naskirinê min ji hereketê re jî heye ne tune ye. Demê em dibên em derbasî nav kar û xebat bîn. Hîn li Libnan sê heval min nas kirin. Heval Selîm bî, heval Memed bî, heval Taşdemîr bî sê heval. Ew wek tercûmankî navberê wan û Felestîniya dimam. Ji bo zimanê me erebî xurt e, ê wê hevalna jî kurdî û tirkî zanin. Ez jî wek tercûmankî min tercûmanî kurdî erebî dikir. Demek pir em bi hev re derbas bîn. Ji min re behsê Bakur dikirin, dewletê Tirkiyê çi bi serî gelî me yê Kurd dikir, me nizanî. Dirê wê hevalna re yanî me zanî çiqasa. Mecazê bi heqî gelî me kurd bîn. Çixwasa gund vala kirin û milet gî ji gundê kên de derxistin. Me nizanî lê wê hevalna tim ji me re şûrve dikirin. Ez jî kilek wê hevalna yanî wek fikre, wek hereket di rê wê hevalna re me nas kirin. Hîn li Libnan bî. Ser wê esasî ina çima aqasa vê vê dijmina bi hûv bi ser gelî Kurd de tê. Wek gelî Rojava di Sûriyê de çima rejîmê Be'es haqasa zor û zehmetiyê bi ser me de tînê. Wek ehdasê Qamişlê me nizanî sebebê wê çi ye. Taybet min zanî ne min nizanî. Li enê wek perwerdakê min ser dest wê heval nadî. Naskirinek em naskirin dan dijminê me kî ye, dostê me kî ye. Heger tikê xwe nas kê gerek tu dijminê xwe jî nas kê. Ser wê esasî li Şêx Taxê Şêx Meqsûd me paristinê gelê xwe dikir, wek civîna me tenzîm çêdikir, me meclîsê xwe ava kirin, malê gel me ava kirin, paristinê me yexekê me ava kir, Taxê Şêx Meqsûd me diparist. Em demê derbasî Efrînê bîn, eynî dîsa wê kar û xebata me bi rê ve dibir. Di hundir Efrînê de jî me Efrînê xwe ji derdorê xwe diparist. Me tu cara şerî kesî ne jî dikir. Em me êrişek bi ser me de dihat me paristinê xwe jî dikir. Li ser wê estê li Efrînê de çi kar ji me bihata xwestin me dikir. Demekê Cerîdak almanî ew televîzyonek almanî ye Spiegel e çi navê wê ye nizam. Bernama ku min re çêkirin ji bo pêşê min ereb e. Got hûn wek gelê ereb niha gelê kurd we bi rê ve dibin hûn aciz nabin. Min got ne hew me bi rê ve dibin û ez jî beşdarî vê rêxistinê bim em gî bi hevdu re hevdu vê miletî tenzîm dikin diparizin bi rê ve dibin. Yanî ferq û ji navberê kurd û ereb de tune bî. Yanî wê bernama jî min re çêkirin ser wê esasî. Ez nizam ew bi zanebîn bî dixwastin yanî ferq û cudayî navberê kurd û ereb de çêbikin çi bî lê min nizanî lê em e feqet wê demê ez û hevalê kurd ez endam meclîs ew jî endam meclîs me bi rê bi hevdu re me karê xwe bi rê ve dibir ferq û cudayî tune bî. Şûrê hevaltî hebî, rihek hevaltî hebî. Ser wê esasî karê me jî dewam dibî. Yanî tiştî herî girîng herî girîng Yanî sîstemê ina jin daket nav kar. Berê tiştekî eyb yana dadiketin. Lê em vê hereketê me rê ji hevalê jin re vekirin. Yanî hevalê jin em derdiketin alî karê me kom dikir, em derbas dibîn, me civîn bi rê ve dibirin derdikirin. Hevalê mêr û hevalê jin em bi kêlek hev dû re me kar û xebat dimeşand. Nêrînê te ser zimanê kurdî çi ye? Piştî ewqas salan bên me nikarî bi zimanê xwe deng kiro. Lê zimanê kurdî demê derketê. Bi xwedê ya tiştekî bêjim. Zimanê kurdî erê me deyn dikir. Niha pirsgirêkê min û wê hevalê di li Libnanê derket. Ez Efrînkî deyn dikim, ew ne Bakurkî deyn dikim. Me ji hev din nas nedikir. Eme niha wek zimanê min kurdî ez diaxivim ne. Kurdî gerek ez zanibim ê perçî rojhilat Çi diaxivê demê biaxivê ey zanibim. Ê bikê yek zimanê kurdî tî bi kurdî ê bikê yek. Erê lehcê me Efrînî cuda ye, ê Kobanê cuda ye, ê Cizîrê cuda ye, ê Bakur, Rojhilat û Başûr cuda ye. Lê em ê vê zimanî bikê yek û netewê kurd bikê yek zimanê kurdî ye, tî bi kurdî ye. Pişniyarê min yanî Muşkile tune ez însankî ereb im ez ê erebî jî bixwînim gerek e kurdî jî bixwînim. Zarokên min jî gerek kurdî jî bixwînin û erebî jî bixwînim. Tu muşkile tune yanî di derê de. Lê em xwandin kiyakê bixwînim bila ne gor sîstemê rejîmê min min perwerde bike. Bila bila tesîrê xwe ser min çênebe. Tesîrê hezar sala em dixwazin em ji vê serî xwe rakin. Tesîrê hezar sal li serî me de hatî çandin di wek rê ûla re, di wek rê sîstemê rejîma dewleta re Tirkiyê sîstemê xwe serî zarokê me de diçînê. Rejîmê Be'es ê Iraqê û ê Îranê serî zarokê me û gelê me de diçînê. Dê ka çandê te, ka zimanî te? Tu yekî kurd pirs dikî dibê elhamdulillah ez misliman im ez kurd im. Ê ma rast e tu misliman tu berî misliman bî tu kurd e. Dibê no elhamdulillah misliman im lê ez kurd im. A va va pirsgirêk e. Ev jî dirêyê perwerda re nirînê min gerek zarokê me giştî derbasî dibistanê bin bi gerek netewê kurd giştî bi zimankî deng in akademî tîpê duê kurdî bin zanibin ji hev di nas kin. Erê çandê min Efrînî ye, lehcê min Efrînî ye. Ev tiştekî pir xweşik e. Her herêmek bi çandê xwe, bi zimanê xwe, bi lehcê xwe tê naskirin. Ez kom vê bêjim. Niha em bên gor nêrîna te. Jiyana berî şoreşê xweş bû li jiyana dundir şoreşê de xweş bû. Her wiha di heman wextê de wek em tê zanîn cejna Newrozê te nas kir. Yani Newroz cejnekî herî muqedes, herî pîroz li cem Kurdan e. Lê demê berê wek em dibên ne bi şeklekî vehesayî bû, bi şeklekî tu pê timî tirs bî dihate pîrozkirin. Lê di şoreşê de çûbî. Temam. Cejna Newrozê ez çîrokê wê rind zanim. Em di mektebê de bûn cem rejîmê me dixwend. Demê em biçin û Newrozê gerek min di sê gûre min pê kirin. Lenê ez û min rojê din feleq el pîşê min e. Ekê me feleq in. Xiyabê mektebê em neçûn mektebê dibistanê. Rojê din me zanî feleq el pîşê me heye. Me di sê gûre pê dikirin. Heger em kê agirê Newrozê dadin heval. Behs bin tu kê Sûriyeyê hilweşînê dike xerab dike. Bi duze. Bi tirs. Cejna Newrozê demekê me çêkir jî ez dikarim bêjim me xwişk û bira danî kêlek ev di asayîşê rejîmê û eskerê bi ser me dihatin me got bêremliq e cem me ev dergîstê hev din e lê em me çi dikir me jî cejnê Newrozê şên dikir erê me şên dikir nizanim dewlet diçin dihatin digot çi til Dergîsliqî çi til hefla xêr xelas nabe heta ne ku me digot xelas nebîye ê xelas bê. Ser vê esasî ji tirsa re me we derbas kir. Dê em cejna Newrozê niha ne bi hezara bi sedhezara niha hazir dibin. Tu bi hesiya derê her însanek bi cil û bergê xwe bi rengê xwe derê tu se dikê wek rengê biharê Di Newrozê de tûp ev didibin. Ê berê kanî û niha kanî. Lê Ferq pir e. Lê tirs e ser me çû. Her ez kam vê bêjim. Niha zarokê te tu jêrî derbasî zimanê kurdî aste dibirin? Te bi xwe jî tu bi xwe fêrî wê bîyê lê na. Tîbet kurdî kî ez zanim ez derbasî astê yekê û dudiyê jî bûme. Zimanê kurdî ez ez zanim bixwînim. Yaziyê jî nivîsandinê kêm de ez zeîf im tê de. Niha bavo di hundir wê şoreşê de piştî em bên wek rêxistina me xwe ava kir derket te cî xwe kîjan sazî de kir te çi kir û xebat kir? Tamam wek destpêkê li Şêx Meqsûd karî paristinê yexeke em derbas Efrînê bîn karî meclîsê me kir. Di pê wê re hêza cewherî me ava kir em deh heval di Efrînê de bîn. Heşt em ji herêma Efrîn bîn, du heval me jî bi me re bûn. Me ser hêzekê nîqaş kir, em ê hêzekê ava bikin, hêzê cewherî, hêzê parastinê gel. Me hêza cewherî di Efrîn de ava kir. Ew wek rêveberê xetê taxê Eşrefiyê qederê salekê ma û dî wê re derbasî nav YPK'ê bîm. Demê Rizgarkirinê deverê Şehba û Meryemîn û Enabkê operasyonê yekê de me cî xwe tê de girt. Em di YPK'ê de bûn heya em derbasî vê Şehbayê bûn. Karî YPK me dikir û niha jî karî saziya em dikin karî. Tu zarokê te tevî refê em bên parastinê bûn? Zarokê min giştî tevî bûn. Ê hundir sîrê diman ez tiştekî tenê bi tervên balê me pir dikişîne heval. Demê em ji Şêx Mesûd hatin Efrînê min sekir sînorê Tirkiyê vekiriye. Erê. Wê sînora berê çûkik nikanî ser re bifiriya. Yanî pir balê min dikişand min digot çima vê sînora vekiriye. Gencê me diçûn dihatin tu ku tê Tirkiyê ku de derê derin Tirkiyê. Yanî min digot çima Tirkiye ê çûkik nikanî derbas be sînorê xwe xwesa vekiriye. Lê em wê tişta gor ê balê min dikişand û tehlê min dikişand hîro wê penaberê di me ber vî xwe ber cî ewle kirin ala esas Tirkiye hemî jî xwe ji wan re vekirin ji şer û perçûnê Sûriyê de bû biparêzê lê kir hedef ji xwe re hîro pê Ewropa tehdîd dike bi ser Ewropa de berdê hîro jî wê penaberê di me radestî rejîmê dike. Ser wê esasî min nexwest ez berê xwe bi ti dera de bidim û ez li Efrînê bimînim û zarokê min giştî tev kar û xebatê bîn. Keşkek min di asayîşê de cihê xwe girt û keşkeke min di YPJ'ê de cihê xwe girt û kurî min yekî jî cihê xwe di hatê de girt. Gor xwestekê wî bû. Di kîjan salê de tevê bî? Salê 2017. Ev hatê bî hêz hat tabê asayîşê û di berxwedanê Efrîn de berxwedanê Serdemê de şehîd ket ew hevalat xwe ser destê dijminê Tirkiyê. Niha pirs gor nêrîna te. Yanî te dît di vê şoreşê de jina Kurd taybet xwe isbat kir. Yanî wekî me tê zanîn jin tenê ya mala xwedîkirina zarokan e ji bilî wê ti heqê wê tune derkeve kar bike. Lê di vê şoreşê de jinê jî derket mafê xwe xwest û gavekî pêş da ve çi siyasî dibe çi leşkerî dibe. Her wiha em bên jina ereb jî li kêleka wê yanî wê jî xwe isbat kir. Yanî çiqas jina kurd em bên gihîşte çi astê û çiqas bandor li jina ereb kir? Tamam. Ne bes li jinê ereb kir. Li jinê jiyanê tevayî kir. Jinê kurd jinê kurd bandorê xwe li jinê jiyanê giştî kirin. Solodanê jin jiyan azadî. Anna Campbell keçikek Brîtanî bî hat li Efrînê şehîd ket. Çilokî xwe yî darê zeytûnê tune bî. Çima hat li Efrînê me xwe şehîd ket? Ji ber gelê Efrînê ve û ber gelê Kurd ve wê berxwedaniyê kir û gihîşt astê şehadetê. Azadiyê xwe di rêya azadiyê jin re nas kir, jinê Kurd re. Heger îro li Afxanistanê bang dikin jin jiyan azadî. Rojhilat bang dikin, jinê Ewropî bang dikin, barlemanê Ewropî bang dikin. Ne ino em bên jinê nas nekirî, Barleman jin di berlemanî Ewropî bang dikin jin jiyan azadî. Bi cîna Emînî re berlemanê Ewropî pûrê xwe qut kirin. Azadiyê xwe jinê jiyanê giştî di rêya azadiyê jinê Kurd re dibînin. Carê yekemîn em dibînin gelê Ereb şehadetê derheqî jinê Kurd didin bi tiştekî herî baş. Jinê li kêlek hevalê mêr şer bike mil bi mil li hember DAIŞ îrhabê reqem yekemîn di ser erdî jiyanê di ser kura erdiyê de şer kirin jinê Kurd bî. Jinê jinê jiyanê giştî bawerê xwe tune bî wê sîlehê re bike şer bike li hember xweza îrhabê herî reqem yek di alemê de şer bike xêrî jinê Kurd xwe îsbat kir. Ser wê esasî ser wê esasî jinê ereb jî niha gişt astik zanebînê. Tu dinirê dengkirinê wan, axaftinê wan, derketinê wan, dandin û sandinê wan bi jinê kurd re û heya bi xort re meselen dimeşin tu pirsgirêk arta nemayî. Berê me dî pirsgirêk hebî. Ev no kurd ev ereb niha wê tişta re bî lê em e feqet jinê ereb jî niha bandor bîye pê Em pir di meşa di xwe de jî dibînin, di çalakiyê di xwe de jî dibînin, ser şehîdê di xwe de jî dibînin, jinê ereb jî beşdarî jinê kurd dibin. Belê bavo, spasiya te dikim. Zaten bernameyê me jî em dawî nebe yenê mijarê me hên de berdewam e. Spas. Belê hûn em mijarê xwe berdewam bikin. Niha weke ku em dizanin di bîstî çêle de 2018 an de 2018 wê demê te dî êrişek herî hovana di ser Efrînê ne li bal bî û ne li xeyal bî. Wê çaxê tu hevjînê te, zarokê te hûn li ku derê bîn? Yanî we çû xwe parast. Yanî êrişekî bi rastî pir zehmet bî ser miletê Kurd wextê hatê. Em di mala xwe de bîn. Qezîfe dihatin, der dihatin. Cîran dihatin cem me. Malê me taqê yekê bî. Me xwe diparast yanê. Heta rê toliyê. Û rê tolî jî paşan ji Efrîn derketin. Niha li wir derê Yanî hesasî te çi bî wextê wê demê wextê qezîfe hatinê ser Efrînê? Yên tu carna tu pê xeyal dikir te digot niha ev roja were. Na min îno nedikir. Ya min ne îno nedikir qezîfe werin û em ji Efrînê xwe re kir sor em derkevin yanî. Yani em derketin zehmetî em derketin yanî. Ne qolay bî. Na ne qolay bî yanî her me paş xwe li Efrîn dinirê me didagir yanî. Wextê qezîfe hatinê wan gil cem hev bîn dema her kes li ser korî xwe bî. Na em gî cem hev bîn. Gil cem hev bîn. Em gî cem hev bîn û heval cîran dihatin cem me. Em gî cem hev bîn em rûniştibîn yanî. Heta rê demê tolî tolî em ji Efrîn derketin. Û rem tolî em derketin kesek di Efrîn de nemabû em ê tolî bîn. Em ji Efrîn derketin û bi gîrî û bi şîrî em derketin yanî zehmet bî cem me yanî. Belê yanî. Bava em berê xwe bidine cem te. Em cem te de zêdetir nas bikin. Dema ku êriş hate li ser Efrînê. Yanî te malbata xwe çawa parast, li ku derê bî? Bi Xwedê li ser îkindi bî me cokê seker qezîfe dengê qezîfe hat li lî qîborê meqlehet qîborê. Me nirî me seker li cinî din ketin tepenî din ketin derdorê Efrînê ketin. Me nizanî hîn li derdorê Efrînê jî dikevin li li navçeyê din jî dikevin Bilbilê Reco wek Cindirêsê Şera me nizanî. Di pêw re agahî ji me re hat, xeber ji me re hat nava dewletê Tirkiyê û çeteyê wê êrişî ser Efrînê dikin bi teyarê dixwe û bi tûngê dixwe. Tabî min karî YPG dikir wê demê. Kurê min hotê dabî navberê kên dibî îcaze bî. Zotir dîrakan her kes em çûn gihîştin cihê xwe. Keşka min yek jî di YPG'ê de bî li tepê Qestelê bî. Keşka min jî di asayîşê de bî li Li Efrîn de kar dikir. Yanî dayik em dihatin diçûn me tim dayik didî meselen hevjînê min em dihatin diçûn mal em qut nedibîn. Em me daxê şer bî em qut bin ji mal. Em ji mal qut bîn her kes karî me gor karî me giştî eskerî bî karî paristinê bî em ji mal qut dibîn lê em em derbas dibîn me serdan li mal dikir û em diçûn. Erê malê me tim boş nedibî tim cîran tê de bîn ji bo taqî yekê bî Ditirsîn qezîfe li jûr kevin taqî jûrin dadiketin cem me ji bo paristinê xwe. Em li wê derê yanî şerekî demê bi ser Efrînê hat gor naskirinê min bawerê min tune bî em tu carî Efrînê berdin. Me tim digot em ê berxwedaniyê bikin û berxwedaniyeke herî mezin bikin û em nêlin derbasî Efrînê bê. Çima me Kobaniyê ji xwe re kiribî mînak. 150 metre ma Dîsa hevala berxwedanî kir û gencê di Efrînê û gencê di Kurd û Kobaniya û ê Cizîrê di hundir Kobanê de berxwedanî kirin û Kobaniyê ji DAIŞ'ê rizgar kirin. Tim min teweqeyê min em ê wê berxwedaniyê bikin. Lê em min nizanî muamerok herî mezin, komplok herî mezin bi serê Efrînê de hatibî kirin. Destî Rûsa tê de, destî Îranê tê de, rejîmê tê de, destî cîhanê giştî tê de. Demê giştî bêdeng dimînin. Efrîn zarokê Efrînê hatin qetilkirin. Ne şervanê wan tenê, zarokê Efrînê, jinê di Efrînê, risipiyê di Efrînê û gî bêdeng man. Rûk du du sê çar mehak ma vê dinya gî kûr bî nedidî dîn. Lê em e wê demê me zanî eynî komplê li ser Rêber Apo hat meşandin, wê komplo berdewam kir li ser Efrînê. Rojê di berî taliyê bi rojekê du roja Erê dibe PYD û YPG îrhabî ne. Tayeb tamam em îrhabî ne. Cem bazarê dewir li Mehmûdiyê. Ez çûm min bi çavî xwe dîn jin û zarok û mêr û risipî xwînê wan di erdê re gî teve dibî meşiya. Wê dîmena jî alemê cîhanê giştî de ka demîrê însanetî ye. Min zanî wê demê em ê ji Efrînê derkevin. Lenê Efrîn komplo hat li ser Efrînê hat meşandin. Erê. Zarokê te çawa şehîd bû? Zarokê min erê berxwedaniya Efrînê de bîn. Em giştî di berxwedaniya Efrînê de bîn. Karîkî me hebî ez û hevalên xwe em kê ber berî Xezê wê de biçîna. Rabî hevjînê min telefîn kir got dibên herdem şehîd ketî. Min got çawa herdem şehîd ketî? Hîvarê min re deng kir got dibên şehîd ketî. Em çûn xestê Dew yek heval anîbîn, cotu du du birîndar bîn ne cuda şehîd ketibîn. Li wê derê hevala me got em bibînin got ne tê dîtin, got bigî perçe bînin tayarê lê xistin derbînin. Ser wê esasî got herin îdare bikin malbetê xwe îdare bikin yan nîvanê xwe pêşwazî bikin der bikin şer e û însan nikanibe li wê qezîfe wê demê jî Piranî dihatin nav arta Efrînê jî diketin. Erê milet me nikanî sersayê gindî jî tam bikira li dendir malê xwe de meselen me pêşwaziya nîvanê xwe jî dikirin. Yanî sersaxiyê şehîdê xwe jî me di malê xwe de kir. Û milet teqsîr nekir yanî her kes bi wacibê xwe erkê xwe jî rabî hat sersaxiyê me jî kir. Keçik li tepê Qestelê bî ew jî birîndar hatibî xestê rastî merasîmê birêk hat. Yanî min agahî da keşkê min got birayê te şehîd ketiye em derbasî merasîmê bîn. Keşkê min din rojê dawiyê dawiyê zate ê asayîşê cilê xwe eskerî bêxist em bi hevdu re derketin rojê dawiyê. Yanî gor nirinê min Efrîn Heger bihata xwestin gelê Efrînê yek nedima ez ê dabûbê wan di ser me re bimeşîne jî me Efrîn bernedida. Lê em e komplok navdewletî vî li ser Efrînê berdewamkirinê komplo li ser Rêber Apo bû. Belê. Niha di derketinê we de di kaşî em bên lêlûnê de. Dema qe derdikeve tu li pişt xwe ser dikî. Yanî ser Efrînê mij û dûman e. Wê demê te çi ihsas kir, te çi xeyal dikir? Rast. Ez wek wek mêr meselan demê kurê min şehîd ket stêrkî çavê min de neketim min dixwestim ez yanî Wê wê şansê nedim dijminkî bavikî bidê girî. Lê em demê em derketin rojê dawiyê hîvar bî û sar bî û baran bî. Di rê Şêrawliqê Cebel Ehlam re em derketin. Min li paş xwe nirîn arî bi bi Efrînê dikevê. De wê demê çi hestê me hebî min barandin. Stêrkê min çi hebî min barandin. Yanî me êş di emrê xwe de gihîştî Min nedî wek wê rojê em ji Efrînê derketin. Li Cebel Ehlam em giştî serê ev dikom bîn û giştî hingirmê girî kirin. Yanî kesî bi êş dernake tu nebî. Pir rojekî şewat e û bi zehmetî ye. Xwedê sebrekê bide. Sağ ol. Piştî hûn derketinê we berê xwe da ku derê kî xwedî li we derket? Tamam. Yanî Weke ku em dizanin Şehba yanî ciyekî wekî dibên lawir tê de ne jiyan nedikir. Ne rast e. Yanî bi rastî Efrînê her ku derê wê derê şên dike, şona xwe xoza diçîne. Rast. Demê em ji Efrînê derketin me nizanî em berbî xwe ku da didin. Em em milet ku da diçû ve em pê hevdu dimeşin. Yanî vê tenzîm, vê tektîk, vê taktîk me berê xwe vir bi Şehba da kir. Demê me zanî em gihîştin dawiyê rê orta vir jî rejîmê ji paş ve çeteyê em di vê Şehba de man. Gor miletê Efrînê rêxistinkiriyê ne rêxistinkirî ba ê li vir jî hindav ba. Di vê hindir Şehbayê de jî ê hindav ba. Dîraken komînê xwe ava kir. Reqem yekemîn komîn hatin avakirin. Yanî gelê me yê Efrînê î bi rêxistinê xwe ve girêdayî fikre naskirî komîn ava kirin. Hêzê eskerî min karî hêzê eskerî dikir. Dîrake me me got ji bo gelê me kê bimîne em hêzê xwe tû dikin ji bo parastinê gelê xwe di hindir Şehba de. Ser wê esasî rojekê pê rojekê re tenzîmek nav miletê me de çêbî lê em e rêxistinê me jî xwedî li vê miletê derket bila em vê ji bîr nekin. Yanî ê min wek min mesela ez hatim bi derê ez li ku min zaman nas kim dera nas kim lê hêva sûrê kurdî ket dewrê ket hereketê wek vê kampna hatin avakirin vê malid hilweşînê lenî şerekî guran di vir de jî çêbî. Malid vi derê jî ne zêdetirî kampan e. Eynî hundirî kampa de em jiyan dikin. Di vê şehbayê de ser vê esasî ne rêxistinê me be, ne naskirinê fikrê be, mumkîn em di vê şehbayê de jî nemana. Heta niha şeş sal e em berxwedanî kî herî girîng di vir de dikin. Hevîkî me heye vegerê Efrînê bê. Heger em çawsa berxwedaniyê di vir de dikin û em ê zarokê xwe jî perwerde bikin û zarokê zarokê xwe jî em ê perwerde bikin. Welatê me Efrîn e, em ê vegerin Efrînê. Em ê berxwedaniyê bikin di bin vê çadirna de û tu carî jî moralê me yê neşkê ji bo vegerê me ê Efrînê. Vegerek serbilindî, bi keromet. Heger em bi êş derketin, em ê bi şahî jî vegerin Efrînê xwe. Belê bavo niha vi derê yanî taybet ekîd heye yanî tu jî yanî tiştî vi derê ne weke Efrînê ye. Tu çi zehmetî di vir de dikişînî? Debara we bi çi dibe? Rast e rast e. Yanî debarê me em vê gelê Efrînê em giştî bi halê hev din e. Kes ji kesî zêdetir tune ye. Her kes radibe derê karî xwe, îşî xwe yanî qisûrê biborîne. Teşbîhê mêşê engove dikim. Gelê Efrînê tişt li hundir şehba de sibê de radibe bi kar û îşê xwe ve mijûr dibe. Wek dayik bi malê xwe ve mijûr dibe çi gerek vê malê îdare bike. Hevalê jin î karî xwe derê ser karî xwe, î mêr karî xwe bê derê ser karî xwe. Rixmê vê çemberê na bi zanebîn dandinê dewletê Tirk û rejîmê Sûriyê mentiqê herêmê şehba giştî em di çemberê de ne. Yanî dawiyê dawiyê Av li ser me qut kirin. Munazamê av ji me re danî, munazamê ê hiqûq li însan e, ê bi însanetiyê ve girê dida, însanetî jî nema avê li ser me qut dike. Lê dîsa jî em ê yanî barê ça nekin ser rêxistinê xwe, ser hereketê xwe. Me bîr jî li bidarina kûlan, cina de av derket, cina de derneket. Mesrefê avê berê me dikir, na em nîvî wê mesrefê dikin. Ji bo em xwe îdare bikin. Dîsa jî vi derê rixmî wê kêmbînê avê dîsa me derdorê xwe hişîna jî çandî me dar jî çandine. Taybetmendîkî me Efrînê heye. Em ji hişînayê hez dikin. Yanî vê dar em li kêla xwe her însanek, her malek, her çadirek em kok nebin em ê çiçek xwe rihanê biçînin. Yanî bila tim hişînayî derdorê me hebe. Em jî xwe îdare dikin. Tu carî bila dijmin îradê me neşkînê, îradê me xurt e. Ne rejîmê Sûriyê û ne Tirkiyê. Bila tim çember wê çêkin. Em li vi derê ne, di vê berxwedaniyê vi derê de em dikin. Heviyek me heye, heviyê vegerinê, vegerê Efrînê bila bi serbilindî bi keramet bê. Tu carî jî moralê min naşkê û îradê min naşkê. Ya eger e neam, e bi Efrîn dêşim, e difikirim, e di xewna de jî dibînim Efrînê xwe. Û vegerek me hebe, ez herim li ser şehîdê xwe. Xwedê sebrekê bide dilê we bavo. Em duê vê de înşallah demeke nêz de em ê vegerin. Yanî bi rastî êşê me Efrînî hemê yek e. Dema ku em behsa Efrînê dikin, rojê di me, şehîdên me hemî têne bîrê me. Bi spasiyê we dikin. Me îro yanî bi rastî jî di heman wextê de jî bibûrînin me birîna we jî vekir. Saeta we xweş. Belê temaşevanên me yê hêja û delal. Îro em derbasî gel malbatên xwe Efrînî bûn. Ev malbat jî ji me re behsa êş û xemên xwe kirin. Di heman wextê de jî hîna bi hîvî û bi moral in ku demeke nêz de vegerin li ser axa bav û kalên xwe. Bi vî awayî jî em digihêjin dawiya xeleka me. Heya xelekeke din bimînin nav xêr û xweşî de.